اما بری خوب ده مدیا دا مهردینه وزانه کو دورکا گلکی دولمنده لیستیکن ین فولکلوریک لزیکا کو کولان مهردینه یا جی ابیجن مدیا ده لیزن موزیکچن کوتنه و درکه جبو توریستان جی گلک چالاکیان دکن tabi evan çalakiyan gelleki tane acibandını kam jarın beri خوب دن ve çalakiyan aman ev der kuçeyeke dirokiya li midyata navçeya Mêrdînê. Li kuçeyên dîrokê her roj gelek cureyên çalakiyan tên li dar xistin. Her wiha müzikjenên amatörjî li kuçeyan bi gelek zimanan stranan dibêjin. Em dixwazin müzîka me sanata em icra dikin, wilo dibêjin, wisa dibêjin. Herkes em dixwazin me guhdarî bike em müzîkê Kurdî yekkevin, yê pir kevin. Em dixwazin em îşê me em qevirlamış dikin. Em dixwazin însan me guhdar jî bikin. Jan strana bêjin em çanda me çawaya em çaway dibêjin زمانê me bira bizanin. Ev e yani ev kitên vederê bira stranê bit zmanê me bira ew bikin, guhdar bikin. Hin kes li ber stranan govendê jî digerinin û kêf dikin. Welatî ji bo wan çalakiyan gelek kêf xweşin. Govend garan rasta hoş bû. Yani geleke insanê Kurd xwe kultura me de kêfxweşbûnî heye. Hemû insanê kêfxweşin. Hunera zav xweş e, zav tiştekî xweş e. Miletê me zav jê memnûn e. Dengê arkadaşa zeh xweş e. Em zeh memnûn e. Ev çalakî hem bala welatiyên herêmê hem jî bala turistan dikşînin sercihên dîrokî.